Ji bo îşarê mirûr, îşara mirûr yanî ke alemî duwelî gelkî baş e. Yanî yek teqeyîdê pê bike gelkî baş e. Ke em şofêr em teqeyîdê pê bikin hewadis yanî nisba hewadisa kêm dibe. He bes çê ana li vê de wê mehkê bitefînin û piştî mehkê meselen wê nîro vêxin ê bala me nema dire ser îşarê em zanin tim tefandî ye. Fe ge bi şekil am daîmen vêxistî bimîne wê alem bielimin wê biewidin yanî. Xwe teqeyîd bi îşarê bibe gelkî baş. Ji ber hewadisa ji ber yanî însanê şofêr yanî baş e yanî gelkî baş. Em dixwazin ki teqeyîd wê pê bikin giş, kamil. Allah berî gişî Allah yatîhun afîye û ne mesîh cûx e û ne inu wella ez medhê wan dikim. Camêra teebin yanî heya ji wan tê dişuxulin û diteebin û ser van riya û li ber barana. الشارع تكون واقفات ما حد، طبعا واقفات منزوعات ما حد، لما يكون نظاميات الكل يوقف. فترة كان نظاميات الكل وقف، هلا كم يوم صار واقفات، وحدة تشتغل وحدة ما تشتغل وبإجباري يعدوا هيك واقف.